Ev Zanîngeha Teknîkî ya Kazanê bi navê Andrey Tupolev e ku afirînerê balafira Tu ye. Berê weke Zanîngeha Hevawanî ya Kazanê dihat naskirin û ta sala 1932 dan peymangehekê Zankoya Kazanê bûye. Li vê zankoyê Yuri Gagarin yekemîn kosmonotê Rûs yê cîhanê ders daye. Çend meh berê komekê xwendekarên Kurd li vê derê xwendina xwe temam kirin, doktoraya xwe bi serkeftî bi dest ve anîn, niha amadekarî dikin ku li Kurdistanê firokeyeke wiha saz bikin. Sala 2000 nehan Hikûmeta Herêma Kurdistanê van ciwanan şandin zanîngehên hevawanî û balafirsaziyên Rûsyeyê. Hikûmet mesrefên qonaxa bakaloryayê jî girt ser xwe. Lê armanca xwendekar hîn berztir bû û wan biryar da ku li ser hesaba xwe masterê û doktorayê jî bixwînin. Û piştî 12 sal xwendinê ew niha pê bawer in ku amade ne ji bo xizmetkirina nîştimanê. Kurdistanê ji wek her welatekî dî û wek her barekî dî pêwîst e pere bi dirustkirina firokê dibê firokewan û dron û heta duayî bidet. Em ê ji wek pispor û şareza li biwarê de amadeyn wek zanist û wek hêzî kar li û bare îş bikin û amade şîn heta kadirêt nû, kadirêt baş pê bigeynîn bo dahatiwa Kurdistanê. Ew ê mînî tewe piştgirî mîn tewe piştgiriya hikûmeta me, piştgiriya welatê me. Dema newê bibîne destpêkek û pêş destpêşxeriyek û seretayek bo binyadnan û geşepêdanî بواری ئەندازیاری فڕۆکە و ئامادەی ئەوەشمان تێدایە هەموو توانایەکی خۆمان بخەینە گەڕ بۆ خزمەتکردنی خزمەتکردن لەم بوارە و گەل و نیشتیمانمان و ئومێدەواریشین لە داهاتوویەکی نزیکدا ببینە خاوەن وڵات و کیان و فڕۆکەی خۆمان. Bingeha Zanîngeha Kazanê sala 1804 hatiye danîn. Serokê Proletarya Cîhanê û damezrînerê Dewleta Yekîtiya Sovyetê Vladimir Îlîç Lenîn û nivîskarê navdar romannivîs Leo Tolstoy di vê zanîngehê de xwendine. Îro ev zanîngeh bi 2300 karmendên xwe ve yek ji mezintirîn navendên zanistiyê Rûsyayê ye. Bêguman ji bo ciwanên Kurd wergirtina perwerdehiyê di zanîngeheke wiha de şansekî mezin e û şanezî ye jî. Ji xwe baweriyê mamosteyên wan ên Rûs jî pir bi wan heye. Убежден, что какую-нибудь из аудиторий. Me êdî biryar daye ku ji bo rêzgirtina xwendekarên me yên hêja yên ji Kurdistanê, em ê bi serberzî navê Kurdistan li poleke zanîngeha hewavaniyê ya Kazanê bikin. Ez pir pê bawer im dema ku ew ê vegerin welatê xwe, ew dê alaya perwerde, ronakbîrî û zanistê bi rûmet pêşve bibin. Образования, просвещения, науки. Li Rûsyeyê kêm biyanî dikarin piştî derçûnê li heman zanîngehê mamostetiyê bikin. Îmdad Şêrwanî ji bilî endaziyariya balafirsazî, dîplomaya zanîngehê neft û kîmyayê jî wergirtiye û niha dersê dide xwendekarên zanîngehê. Lê armanca doktorên Kurd ên ciwan ew nîne ku her li zankoyên Rûsyayê mamostetiyê bikin. Ew pêdiviyên Kurdistanê baş têdigihîjin. Ew welata zilhêzane ye ke li rûy cengewe zilhêz in, li asmanewe zilhêz in. Wekû firokê cengî, wekû rakêt û hemîşe pere bew biware didin bo ewey zilhêzî xwe yan bisilmînin û bimîninewe li zilhêzî de. Boye êmeş li Kurdistan debêt qonaxî seretayî dest be serdakirinî asman dest pê bikeyn bo ewey bitwanîn li ayînde de dest be ser asmanî Kurdistan de bigrîn û kontrolî asmanî xweman bi xweman bikeyn. Derçûyên Zanîngeha Kazanê di wê baweriyê de ne ku perwerdehiya akademî tenê wê demê dikare bibe berhemdar ku eger ew weke tîmekê kar bikin. Ew bi hêvî ne ku Rêveberiyê Kurdistanê ji bo cîbicîkirina projeyên wan dê derfetên pêwîst bi wan bide. Hikûmeta Kurdistanê em şandin bi hêviyeke mezin bo welatê Rûsyê ku li qismekî nû bixînin ku ew qisme li Kurdistanê niye, ew jî qismê hendise teyaran e li welatê Rûsyê. Bi serkeftiwanî em şiyan xwendina xwe bekalaver, magisteratura, aspîrantura xelas bikin û îşallah bi hêviyeke mezin em digerîn ev Kurdistanê ku bişên bingehekî. Ew qisme li ev spîsalîst li Kurdistanê bikeyne we û xizmeta Kurda bike. Xewn û xiyala firinê di mîtolojiyên pir gelên cîhanê de heye. Jixwe eger mirov xeyal nekiriba ew ê nikaribûye bifire ezmanê jî. Vaye ev ciwanên Kurd ji bo cîbicîkirina xewn û xeyalên xwe êdî bûne xwedî zanebûneke pêwîst. û weke yekemîn pisporên balafirsazî yên bi perwerdehiya akademîkî dê vegerin Kurdistanê. Kamîşe Dadê Rûdaw, Kazan, Komara Tataristanê, Rûsya.